Xirakerî bi xwe jî yanî hawirdorê hemû xira dike. Dev ji kiryarên niha dewleta Tirk pêk tîne li herêmê dagirkeriyê. Dervî wê jî hebûna dagirkeriyê li herêmê me hemû xwezaya herêmê xira kir. Ji ber bi xwezayî hinek kesên din cuda li wê derê jiyan kirin. Misala li wê derê man, xwediyên wê axê bûn, xwediyê wê erdê bûn, dar li wê derê çandibûn, bi wan daran mezin bûbûn, ew dar bûn perçek ji jiyana wan. Heta yê ku berê demê ku Efrîn her kes kar biçûwa li wê derê bûma didît xwezaya wê herêmê çiqas xweş e. Çiqas e yanî dervî ku em bêjin vê derê belkî zevî hene wê derê ewqas dar hebûn, şîkayî hebû, av hebûn, her tişt yanî taybet mesela bên darê zeytûna, darê fêkî, darê her tiştî li wê derê çêdibû ji ber erda wê û menexê wê jî hînkî ji vê derê alîkartir bûbû çêbibe. Lê demê dagirkerî li wê derê em bên çêbû dest pê kir ket destê dewleta Tirk de gelek xirakirin tê dihat kirin. Ji dema şer de bi xwe, dema ku êrîşên teyara hatin û dar hatin şewitandin û hatin jêkirin, însan hatin kuştin, însan ya herî yanî muhim di xwezayê de, perçeyekî xwezayê ew dihat kuştin, rastî dihat kuştin. Pişt re wê dest pê kirin her kesê ku hat bi cî bû ji xwe perçek dî yê xwe. Ew kesên ku bi sala vê derê çêkiribû, bi zarokatiya xwe bi wê darê mezin bûbû, hinekî din hatin di rojekê de ew der bûya wan. Dema ku mere neçandibin, mere nexwedî lê derketibin, mere qîmeta wê jî nizanin. Hatin jêkirin, hatin xerakirin, tên rakirin nefsa dara ku emrê wê ewqasî mezin tê rakirin di re ciyekî din tê çandin. Ev dar bi vê erdê re çêbûye. Vê derê re hatî yanî di di hawirdorê de di parastina hawirdorê de her darek her zindiyek cî wî heye. Dema jê xwe tê guhertin ew erda heyî jî bandor dibe û cê ku dirê jî ew dar bi xwe jî nikare ji nû ve zindî bibe wek berê. Lê ev dewleta Tirk di navbera şewitandina dara, jêkirina dara, di derxistina wan ji wir çandina wan ciyekî din hemû xwezaya wê herêmê xera kir. Di nav dema dar tê jêkirin çi zindiyê din hene bi wa daran ew jî bandor dibin. Hene kêzik in, em bêjin heşerat gelek in yanî heywan gelek in, hinek hinek em bêjin giyayê biçûk. Evane ekrosîstem çêdikin yanî sîstema xwezayê çêdikin. Dema ku ew diçe û vê hemû xera dike. Ev em bên taybet li herêmê dagirkerî û taybet li Efrînê wilo bû. Em bên bi pê re jî av jî yanî ew jî bandorek gelekî mezin li ser xwezayê kir. Dema ava Furatê ji qut kirin, ava Furat bi xwe re çemekî herî mezin ne tenê li cem min cîhanê de çemê herî mezin ê çend welata de şînkayî li dora wê însan, li dora wê heywan her kes kom bû ji ber ku avek hebû wê de. Ênha qutkirina wê avê û mustewayê wê ewqasî derket gelek bandorên mezin li herêmê me kir. Yek jê ew şînkaya li wê derê ziwa bû dest pê kir. Ya din ji dervî ku şînkayî li wê derê ziwa bû, heywanê li wê derê jiyan dikirin, zindiyên nav wê avê jiyan dikirin dema ziwa bû kêm bûn yanî him kêm bûn him jî dema av kêm dibe terkîza hinek mewada tê zêde dibe şorbûn û tiştên em bê qirêj tê zêde dibe ji ber ku av kêm dibe ew heywan nema karin tê jiyan bikin. Dimirin li wê derê gama qirêjbûn tê di ziwa bû ê ew tehekûmeke ku tu pê xwezayê dikujî û tu zindî dikir bi destê însanekî yan jî bi destê dagirkeriyekî nefsa cihê ku wê derê xera dikir vir jî xera dike. Heqê xwe dibîne ku tehekûmê di xwezayê bike. Zihniyeta desthilatdarî û her em vê şîrove dikin hawirdor li hemû cîhanê tê xerakirin mînakê herî mezin yê me bi çavê xwe jiyan dike. Yanî xerakirina xwezayê û jêkirina dara niha bûye em bêjin rojevek dî hemû cîhanê de ji ber ku germahiya derketiye yek ji sedemê germahiya derketiye xerakirina xwezayê bi destê mirovan. Lê hemberî wê jî em dibînin cihê me xwezaya me yên ku bi sala hatiye parastin çiqasê ku gerîla li wir bûn yan jî em bên yanî karîbûn wê derê zindîtir bikin her em nas dikin cihê ku bêdar bû dar kirin cihê ku Karîbûn av bigiyandanê her ew xwezayê geş kirin. Bi destê niha dagirkeriya Tirk tê şewitandin, kîmyawî tê bikaranîn. Ewana wek te jî got ne tenê dara jî jê dikin. Heme zindiyê heyî jê dikin û bi sala dikujin. Bi sala ew ê nikaribe dîsa ew zindî çê bibin. Yanî wê bibe erdek ku lê jiyan nebe. Sala ne şînayî lê tê çandin him jî tiştê lê bê çandin tê nikaribe bixwe. Ji ber ku di erdê de Ev mewadê tên yanî mewadê giran in yanî çawa di erdê de nahilin, bi sala li erdê de dimînin û mînakê xwe li hemû cîhanê jî cihê ku kimyawê lê pêk hatiye heta niha jiyan lê zehmet e. Jiyan û şînkayê û darçandin lê zehmet e jê nayê xwarin ji ber ku dîsa hîna bandora wê heye ku mirova bikuje. Bi wî rengî jî niha ku cihê ku em bêjin herêma me nî parastî bi nav bikin wilo tê kirin bandora xwe ne tenê li herêma me dike ne tenê li me dike li hemû cîhanê dike cihekî ku bû yani em bêjin cihekî parastî ye. Lê dar hene, lê şînkayî hene dibe beşek ji parastina hawirdora cîhanê, xwezaya cîhanê hemû ne beşek tenê ji xwezaya me ye. Ji ber wê dema ku bê çêkirin ew jî dibe perçeyek ji ev îro em van dikin em dibêjin gerek e mirov xwedî li hawirdora xwe derkeve biparêze, germahî zêde bûye, şewitandin çêdibe ji germahiyê, mirov nema karin ser rûyê erdê jiyan bikin ku bi vî rengî biçin lê em dibînin jî dagirkerî dewleta Tirk bi hesanî kare kîmyawî biavêje, kare bişewitîne jî. Ev nakokiyên rêvebiriyê cîhanê ez dibêjim di van mila de xuya dikin. Di hinek ciyan de bi reklam ban dikin gerek em xwezayê biparêzin, dara biçînin zêde bikin. Hinek ciya jî bi berçav tê şewitandin, tê jêkirin, tê kuştin. Her tişt dengê xwe jî jiyan nakin. Dimîne meslehetê rêvebiriyê cîhanê ku li gorî gelek siyasetên cuda cuda bi rê ve diçe.